Ji bo mexreda Şehîd Herekol bi rastî ev her sal ji xwe em tevlî dibin wek beşê rewşenbîran cenahê wan ê xas pê heye. Em bêjin ne ser a asta Cezîrê tenê ye, a Bakur û Rojhilatê Sûrî tevahî em tê de beşdar dibin. Bi rastî pirtûkê me jî tedî tên çapkirin her sal ji milê dîwana wê jî. Teban pirtûkê me jî em didin wan heta ku tên xwendin. Piştî ku têne xwendin ya erê dikin yan dibêna yan meselen ku şaştiyên tiştin tê de hebin jî ji me re dibêjin vayê şaştiyê ev ev hene ji bo sererastkirinekî. Ji bo tevlîbûna jina jî bi rastî tevlîbûna jina jî hejmarekî pir kêm bû sala borî ji ber ku pirtûk jî gelek nehatin çapkirin ji milê dîwana wê jî yanî ededê wan mehdûd bûn. Wa salê berî berî salekî berî du sala jî pirtûk dihatin bêhtir çapkirin. Ji sala par de û heta îsal jî pirtûk hindik hatine çapkirin. Yanî ew qerara ku hatiye ji wan re dibê hejmar mehdûd e, em ji wir qasî bêvetir em nikarin em çap bikin ji çi saziyê re bê. Wek yanî bêjin belkî ino biryarê wan jî wilo tên kirin ji ber ku wek milê rêxistinî me ro pê re kar tînê. Jixwe pêşangeh bi giştî deriyeke ji bo kesên nivîskar karibê berhemê xwe tê de pêşkêş bike, bêhtir karibê tê de were naskirin. A Şehîd Herekol jî ji bo me taybet, ji bo me Kurda gelekî wateyeke xwe ya mezin heye û deriyekî ji me re vekirî ew deriyê ku em karibin tê de karibin berhemê xwe, ramanên xwe heta hestê xwe hevdîtinê ku em tê de bînin kesên nivîskar kî çi dinivîsê kî çi hazir kirî em tê de bibînin. Ji bo yê girîngiyeke ya pir mezin heye bi taybet hundirî Rojavayê Kurdistanê de. Kar û xebatekî gelekî berbiçav di hundirê vê pêşangehê de tê kirin. Beriya niha jî her tim ez behs dikim hejmarê me ji nava ke nivîskar hindekî kêm in yanî bi ser teliha têne hejmartin. Ev na di hundirê vê pêşangehê de ez bawer im jin hinekî bêhtir ew kar û xebatê xwe bidine pêş. Hinekî çêbûye lê hê jî hinek divê. Ji bo vê na ez dibêjim Rêyeke ku ez weke jin karibim di hundirê wê de karibim xebatekî xwe hazir bikim û xwe bigihênim wê rojê ku ez karibim wê xebata xwe di wê pêşangehê de pêşkêş bikim. Salê çûyê ez bi pirtûka xwe ya kurteçîroka Henase tevlî bûm. Îsal jî ez bi Henase tevlî dibim. Ji bo wêna salê çût ez weke kesayetê de hazir nebûm ji ber rewşên taybet ez ne Rojavayê Kurdistanê bûm lê pirtûka min hate ardandin di hundirê wê de. Îsal jî heman pirtûka dîsa ya henaseya û di ew na beşê şilêr de bû. Di ê hererekê de jî Hestên seyr sala çû dîsenê hate hate ardandin û îsal jî wê ê ardandin. Yanî her du hem ya helbesta hem jî a kurte çîroka. Niha hestên seyr helbest in. Li Bakurê Kurdistanê li Weşanxaneya JJ li Amedê hatiye çapkirin. Amnî dua jî Tevî ku beriya hestên seyr min hazir kiribû henase, lê hestên seyr beriyayê hate çapkirin, henase hinekî dereng ket. Henase jî kurte çîrok in, ji 12 çîroka di hundirê wê de hene. Salê çû ji xwe me got hate çapkirin. Di henaseyê de jî piranî min bal kişandiye ser jiyana şervanên li çiyê, yanî jiyana wayê rojane çawa derbas dibe. Yan jî direng ne tengav re derbas bin, ew tengavî çawa derbas bê yan jî ew serkeftin çawa derbas bê, ji pesindayînê zêdetir, ji slogana zêdetir, rastiya hundirê wa şervana min xwestiye ez vê nabin me diyar kirin. Ji xwe ez ev pêşengeha Herekol, pêşengeha pirtûka ji min ew çend rojên wê ji min rojên gelekî pîroz in. Ez salê heya salê li hêviya wê dimînim. Min timî ji xwe re digot, min digot ka ez ê rojekê pirtûkek xwe di vê pêşengehê de bibînim ya nebînim. Cihê kêfxweşiyê bû ku ez êdî hema giya sala sisiya ya çara ne me tam tê bîra min êdî êdî min berhemê xwe jî di pêşengehê de dî. Ji xwe pêşengeha sala yekê ji min re bû hafiz ku ez zûtir bikim êdî berhemê xwe derxim ji ber ku min dî cihê herî pîroz cihê herî serbilindiyê ku me re di hundirê vê pêşengehê de pirtûkê xwe pêşwaz bikim. Ji xwe niha berhemê min ê 2024 tune ne. Lê berhema me ya bi navê Derî ya Kom Çîrok 2023 hatî çapkirin. Pirtûka min ya duyemîn jî wê tê de hazir bibe ya Berberoj. Ji xwe ev pirtûka min ya nixuriya min e, pirtûka min ya yekemîn e. Belkî ev serê çend sala bû di pêşengehê de hazir dibe, ne ev sala yekê ye. Lê ji min re ev pirtûk gelekî giring e ji ber hûm nixuriya min e, pirtûka min yekemîn e. Berî wê navê min ser du pirtûka hebû lê ne ez tenê bûm, ez û komên hevalên min bûn, kom xebat bû, amadekirina hin pirtûka bûn. Lê ev cara yekemîn e ku navê xwe ser pirtûkekê tenê dibînim û dema min ev pirtûk nivîsand ser Şervanên Serê Kaniyê bû, birîndarên şer bû, gaziyên şer, taybet ciwanên ê Serê Kaniyê. Mixabin ev pirtûk gelekî di rewşên Erêwnayê re derbas bû. Dema min nivîsand hemû lehengên wê zindî bûn, lê birîndar bûn, gazî bûn. Dema min hazir kir el Serê Kanî bû, Serê Kaniyê azad û rêzgar bû. Dema ku hat çapkirin û belakirin, mixabin Serêkaniyê dîse ketibû bin destê dewleta Tirk, hatibû dagirkirin û yek ji lehengên wê sereke jî di şerê duyemîn de şehîd ketibû. Ji ber vê yekê ez ku de herim timî ev pirtûkan bimîn pirtûka yekemîn di dilê min de, pirtûka yekemîn ku li her derê ez nîşan bidim û pêşkêşiya wê bikim. Heta ku rojekê em vegerin Serêkaniyê û ez di axa Serêkaniyê de pêşkêş bikim.